Di Rojava Tirkiyeyê de mijara careke din destpêkirina proseya çareseriyê xwe dide der. Sedema wê yekî jî daxuyaniya Wezîrê Berewaniya Tirkiye Hulusi Akar e ku di parlamentoya Tirkiyeyê de behsa pêvajoya çareseriyê kiribû û gotibû li Tirkiye proseya çareseriyê pêk hatibû û ev hêvî dikin bi 82 milyon welatî bi hev re di nava aramî û biratiyê de bijîn. Ev daxuyaniya Akar di nava partiyên siyasî yên Tirkiyeyê de jî tên nirxandin. Derbarê vê mijarê de parlamenterê Rihayê Partiya Desthilatdar AK Partiyê Mehmet Ali Cevherî dibêje ku niha ji bo proseya çareseriyê rewşeke guncav tune ye û nemimkün e ku bi pekekê re proseyeke nû bê destpêkirin. 81 vilayetimizin tamamında Kürtler, Türkler, Araplar mevcut. Li Tirkiye heştev yek bajarên me Tirk, Kurd û Arab pevre dijîn. Di sala 2013 de bi destê dewlet dema proseyeka aştî hatbû destpêkirin. Lê belê rêxistina PKK, destê biratiya ku ji wan hatiye dirêjkirin redkirin û proseya aştê têkbirin. Heger proseyeke weke ya 2013 hebe, bila qet çê nebe baştir e. Gelê herêmê jî çareseriyeka wiha naxwaze. Pêşî hewceyê PKK çekan deyne û dev ji êrişên xwe berdê. Beramberê van gotinên parlamenterê AK Partiyê, parlamenterê HDP'yê Kocaeliê Ömer Faruk Gergerlioğlu radgihîne ku her çiqas niha li ser van û li dijî Rojhilatê Firatê operasyon hebe jî şer û pevçûnên heyî derûniya civakê têk dibe û dawiya dawî di proseya çareserî carek din dest pê bikin. Dönüp dolaşılacak yer yine yeni bir çözüm sürecidir. Piştî demeke din, alî dê vegirin ser pevejoya çareseriyê ya nû. Turuyeke wê ya din tune ye. Niha hişê komera Tirkiyeyê de ev heye ku li Sûriyê pergeleke ku dibin hukûmraniya wê de ye ava bike û niha hemû hêza xwe de ser Sûriyê. Lêbelê baweriya min dibe ku piştî vê yeke çareseriyekê bifikire. Di demekî dirêj de berdewamkirina vî şerî nelgorî wijdanê mirov û derûniya civakê ye. Te qezdê bawayekê dîsa aştî werê cerbandin û rêyên guftugûyê bên vekirin. Li Tirkiye di sala 2013 de di navbera hikûmet û PKK de proseya aştî û çareseriyê dest pê kiribû û HDP jî vê demê navbeyinkarî kiribû. Lêbelê di tîrmeha sala 2015 de bi kuştina du polîsên Tirk proseya aştiyê têk çûbû û di navbera artêşa Tirkiye û PKK de şer û pevçûnên ku dest pê kiribûn hê jî berdewam dikin. Vural Erişmiş, Kurdistan 24, Ankara.